Gelê temaşevana, gelê guhdêra, silav û rêzê min carek din ji we tev re hene. Ez hêvîdar im hûn tev di nava xêr û xweşiya de bin. Înşellah ti kul û derdê we ninin eşqa we li ciha. Ez ê îro mesela ku a gelkî xweş bêjim, ez hêvî kim ku bi dilê we bê. Mesela dexîl û eman. Mesela dexîl û eman çawa ya? Dexîl û eman du bira bûn. Got bavê wan î feqîrî bû, belengazik bû, a îdara xwe bi rêncberiyê bi şivantiyê a kir. Ku rabû bû şivanê camêrkî zamanê xelayê û celayê miletê me gelek cara behsa xelayê û celayê kirin em negan wa zemana lê zemanin hebûn nan gelkî nan kêm bû dexil nahat mehtişî bûn xelk ji ber çîbûna mir belengazî hebû. Ku vêca belengazî bû, xwediyê malxwê wî yanî xwediyê pêz jî kê ku malê wî jî xwarina wî jî kêm bû. Ku pîreka kebaniya wî ya xwediyê pêz ku wê rojê sê nokê germizandî, tedî nokê germizandî ya gotinê. Noka hebkî kelandin û hêdî ya danîn ser sovê wan ewil û xwê kirin wa ku nokê germizandî. Nizam ne we jî xwarina ne na. Û hin bê sê mewîj bûn, hin bê sê nokê germizandî bûn, hin bê sê mewîj bûn. Axir hema ku wê bikirina torbe çeltekê wî, xwarina wî, rojê wê biçûa ber pez heta êvarî xwarina wî ew bûn. Zêdeyê wan her sê heka sê mewîj bûn û heka sê nok bûn ku zêdeyê her sê ka nebûn. Ku wê sibehê Çaxê taştê yek jê bixwara û nîro yek bixwara û danê êvarî wê yek bixwara. Îdara xwe bo yekê kir. Gorabû rojkê li serê şikêr kê şikêr hûn zanin ev xerabê kevin in, ev xirbhê kevin ku kul û cana tenê di nava çiya de te dî wek şikêr kê avayî kevin ê ku berê zemanê berê çêkirine û hêdî ketibûn hilweşe hebûn. Gelek jê kokelê nav reza bûn, cihê wan berê dora wan rez bûn. Li cem mehsera wan e û ma ku şikêr kokel hebûn. Ku li serê şikêr kêjwanê rûniştiya cihkî bilind ji bona pezê xwe li dora xwe bibînê û ku li wê dê çeltekê xwe vekir rahişt noka xwe, em ê bê nok bû ku rahişt noka xwe derê xist. Noka nîro bû heka ya taştê bû bê ku ya çi wextê bû derê xist ku bixwê. Noka wî ji destê wî ket ket nav xirbe, kevirê xirbe. Ê vay bir çi ya zêdeyê wî jî kê tişkî di pêr nina bixwê bir nefsa. Carna avê nefsa birçî kafir e. Kevirê ser hev hilanîn û kevirî ser kevir hilanî û noka wî xwe berda. Çiqa kevir kiş barê hilanî yê noka wî xwe berda. Çiqa hilanî wî xwe berda. Heta giha bêje binê xirbe kavlî halo kir Komik zêr ravaya. Me tedî pelik ma berê a got pelik. Rahiştiyê çendik jê wilo firkandin ku xwedê xwe ya kêf zêr bin. Ku rabû bi çend dîn kirin çeltekê xwe û êvarî bi eşq hat cemala malxwê xwe cem xwediyê pis Go vakiriyê go filan kes go ha go xwedê minî îro xiznak diya. Go te xizne li ku diya go wala li filan derê minî xiznak diya. Tu ji dil bêje go xwedê. Wez bawer kim gelek zêr têd hena wê cewir te me ez û tê derêxin heyra li min û te binêvî. Hin min û hin te. Tiştê me dî em ê li hev berkin. Ku malxwê got serçav e. Çima nake? Ku tu heneka ke ku nana raştê ê ê ku dîna çeltê xwe bê çi dîbûn şanî dan ku ha ev min wê dî nava xê dîn. Lê ez bawer kim çal kûra. Tijî. Temayî pêr çêbû, rabû bî çi feraxê xwe re birin bîr û şewk bi vir bûn bî ka çi bûn, qerasa bûn bî ka çi bi xwe re birin û her dinya bû reşik reşayî ket herdê ji bo na kesê bi wan nehesihê û xwe ji gundiyê xwe xef kirin û çûn. Goçûn kolan heqeten çiqa xwe berdin kûr bê û zêr xelas nabin. Ji nav axê wan din hev û tîn derê xin. Bê çelta bûn, bê tûr bûn, bê çi xwar biribûn tiji kirin. Ku ê şivan ê go zêr pêşî dîna goy çalê de kûrayiyê de û ê dijî kê serê şikêrêt rasera û taliyê de got deka vê carê gorê sê ji mirdayê lîna ez ê derkevim bawer kim neman. Neman got neman. Ez seh neman got seh neman. Bê çi sîleh pê re bû got berê wê bi ser nox kir. Got yê di ser xwe re eşat got kenî got tê çilo bikê got zê te bikujim. Ji me xerab bû çilo tê bikujê. Ana şivanê te ma got erê tu şivanê min î. Tê li min şehde bide û xwedê xelkê me bihesê û ez ê vazê reşxwar bibim ez ê te bikuşim. Û mal xerab mana min pêşî dîbûn, min ev zêr dîbûn, rizqê min bûn, min ji te min li xwe min got min û te binêvî, tê çilon bikujê, tê gunhê min kê stûyê xwe, pîreka min bi tenê ya, pîreka min î bi halkî ya. Ha îro ha sibî biweldê, hêdî kê lê bibê xwedî, kê lê xwedî bikê, gunhê wê bike stûyê xwe. Bi gola çare nina. Timayiya dinyayê timayî bê heşe ji gû pîstir e. Timayî birakujî ya. Bira jî bi hev dê kuştinê. Got wela ez mecbûr im te bikujim. Ez te nekujim tê li me şehde bidê heyra got got şehde nadim got ber nêvî te bin nêvî min bin got na. Ê got sê ri bi ji te re ri bike ji min re got na. Ê got heyra hemû ji te re ez ê li xwe hem ber paskê xwe û ez behs nakim heta qewlê min qediha ez ê hem ala xwe. Got na wela ez bawer nakim ez te yê min nabim ez ê te bikujim. Ke nekir çara xwe jê nedî. Ê got heyra got got pîreka min î bi halkê wext bû weldê. Got welidî tişkê got ji me hat em ê arî bikin. Em ê desthewneyê wê bidin. Ê got xwedê ez bawer nakim tu destheyna hewneyê wê bidê. Lê heyra ez dixwazim berî tim bi bikujê ez hêvî kêştakim daxwazek me heye Ez hêvî û ricûyê ji te kim ku tu vê daxwaza min bi cih bînî. Got ez zanim tê bêşivanê min winda bû û tê min laşê min gom bikê û min nabînin. Kêliya pîreka min pirsî got ma qewêtîn tiştin li te nekirine tê vê qewêtiya min li pîreka min bike bêheka tu welidî. Ku Xwedê dila û dan te cêwî bin, navê yekî bik eman yekî bik dexîl. Zarê xwe yekî bik eman yekî bik dexîl. Ku eva daxwaza te ku a ku ser çava bebê. Ku rabû şivanê xwe li wê dê kuşt û axa ku derê kevir û axê derê xistina hilweşandin ser, raş zêrê xwe û hat mal. Hat mal û kir hawar gundîno, cînarno, ka şivanê min nehatiye mal, pazê me bêxwedî hat mal û şivan nexwaya. Virç şivan, wêç şivan. Hina got belkî çûyî mal, qasir şiyandin cem pîreka wî, qey ne ji gundkî bûn, şiyandin cem pîreka wî. Pîreka wî got hera nehatiye mal. Lê gerihan, gundî lê gerihan, şivan lê gerihan, gavan lê gerihan kir û nekin kesî şopa wî nas nekin. Zanê kiriye ku derê. Got ew jî kê ma di wê derê de û ê dizê re ji xwe re birin. Got Xwedê got qirarê ji cem xwe bide kes nikare betal bike got Xwedê hala wilo kir pîreka wî wextê wê hat welidî du kurik cêwî anîn. Ku wî zilamî gotiye ku keç bav got çi ye ku hal û meselê zilamê te carna wilo ez û a ji xwe re ştexilîn ji civatê de em ji xwe re biştexilîna wextê em bi carna bi tenê bûna tima gota ku haka Xwedê du zarwa bidê min ez ê navê yekî bikim dexîl û yekî bikim eman. Got pîreka wekî wextê got daxwaza zilamê min bê ser çav ez ê navê kurê xwe ber yek dexîl bê yek eman bê. Got navê zarokê xwe yek kir dexîl û yek kir eman. Got sal hatin û sal bihirîn zarok bilit bûn baş bûn. Got rabû deyka wan pa jinebiya li ser sêwiya ya. Ku her du kurkê xwe kirin gavanê golika, golikê gundiya. Ku her du zarok li ber golikana ku Xwedê Teala carekê li hev bînê ku bazirgan kî xilbe di wê dê cem wan ir hat ku her du li ber golikana ku golikê wan li nav çiyê ne li pêxê rê ne ku bazirgan wextê di ber wan ir hatin Ser bazirgan jî tu nebê hakimê wî welatî ya. Hakimê wî welatî bi nava wî bazirganî de ya. Heka bazirgan bû, heka kahrewanê hêkim bû, axir em ê bê bazirgan bû, ta bê fêhmkirinê. Bana meseleya çîroka. Ku rabû Kurika bakir hev go yekî go emano keko guhdarê wa golkê rexê xwe ba tavgi nav karwê nekevin û ê di go dexîlo keko tu jî guhdarê ê xwe ba ta golkê me bi nav nav vî kerwanî nekevin golkê me winda nebin. Go hêkim dengê zaroka bihîst. Go maleva ev zarok ez tê fikirim her do di hemrê hev de ne dişibên go cî wî bin. Yek yê navê yekî xwe ya kê dexîla û êdi emana şik jê bir. Go mesela ki navê va zaroka di heya mehnak navê va zaroka heya xwezî min zanî va çi mehneya ka çi derdê va zaroka dê û bavê wan ev nav lê kirina. Go vakir wan go go zarok no go go kala wan vê derê go xêra amo go go çima navê te çiya go dexîl. Got êdi go navê te çiya go aman. Go dexîl û aman. Go çima navê we dexîl navê te dexîla û êviyê di amana go amo wala mizan. Kêv navil te kirina Ku diya mal me kirin. Û bavê we got bavê me me ne diya em nizanin. Neysax. Bavê we neysaxa got na. Got hêkim got wallah mesela ki di vir heye. Got bakir karwen got ka hêdî xwe rawestînin ez dixwazim diya va zaroka bibînim ez pêr biştexlim. Ku got zaroka got kar temam bakin diya xwe tabê cem. Bakir diya zaroka hat lawo got ez hakimê vî cihî me û ez niha di vir bihirdim zarokê te bakirên hev navê yekî Dexîla navê yekî Emana navê va her do zaroka ji min bû meraq min xwest ez zanibim çima navê wan te ev nav li wan kiriya. Got pîrekê kel û girî kela girî ket qirikê gopana mîrê min ma ez çi bêjim Xwedê hal û meselê bavê wan ev a. Ez bi her do zaroka hê bi halkî bûm û bavê wan şivanê camêrkî bû Xwedê gom bû winda bûm ji hingî ve em lê geran me kir û nekir me şopa wî rast nekir lê mala te û Xwedê û xwediyê wî malxwê wî ava Got, ji me re got ku wî ji gelek caran ji sexaliyê xwe re civata de ev qewêtî kiribû, gotibû carna zarê min cihê wî çê bibin ez ê navê yekî bikim dexîl yekî bikim eman. Got wilo got a. Got malxwê wî ki bû got wilo filan kes bû. Ê vêca ew jî kê dene piştî wa zêra wan malê wî zêde bû hêdî. Zêr ketin desta. Ew jî bû zengînê wî welatî, bû zengînê wî cihî ku wela filan kes e, mezinê me ye, zilamkî nav navdar e û mala te wî ya va carna desthewneyê me jî dê û destê xwe me jî bi dirêj kî û arî alîkariya me kî. Ku ka bakine, min bibin cem ez xwazim vî zilamê re biştexlim. Got vakirinê gola mîrî bakê te. Mîr got xêra gola nizam bakê te. Hat dîwana mîr got mîr gotiye got filan kes got ho got ev zarok min îro li ber golika dî. Û min dî navê yekî dexîla û navê yekî emana. Û ez ê bi dayika wan re ştexilîm, diya wan jî kê hal û meselê wê ev ji çîrok ji min got, ev mesele ji min got rast a na rast a, got wela rast a mîrê Mûlûna. Got ev wesiyeta bavê va zaroka bû, got a. Got zanê got ê got ez ji te bawer nakim. Ka vê ca min bid fêhmkirinê bê ma sebeba got ev gotin ji te re got çi ya. Çima ev wesiyet li te kir ku ku ber navê zaroyê min yek dexîl be û yek eman be? Mehna ki di navê va zaroka de heye. Ne balî sebeba. Î got mîrê min ma ez ku zanim. Daxwaza wî bû. Got na. Got eniya bavê min tê rastî bêje. Tu rastî bêjê ez ê te cize bikim ez te nakujim. Lê got tu rastî nebêjê ez ê te bikujim û malê te li va zaroka berkim. Talî mecbûr bû gola hal û mesele wê Xwedê mîrê min bi vê ya. Tu rast bêjê tu mayî ez kor kirim û Xwedê min kuşt. Li ber kuştinê ku berî ku ez bikujim ev gotin ji min re got û tu mayî mala min xera kir û min gunhê wî kir stoyê xwe Xwedê pane ji wextê ku min kuştiya ve dikarê ji pîrekayê bipirsê Xwedê dîsê rizqê wan li ser pişta min e. Ez wan jî kê ber zarokê xwe re xwe dîkim min neşemirandina gunhê min jî bi wan tê lê pa çû bird. Na got ne birdiya. Got ev mal malê tu îro xwe got hemû rizqê wan e tu tu ser malê wan rûnişte tu malê wan xwe tu ne mineta li wan kê. Got rabû zarok û pîrek birin di mala wî danîn û ew birin xanîkê Jinikê qanîkê cinikê da wan, da wî zilamî û pîrek û zarokê wê birin ser milk û malê wan yê heq rûnandin got ev rizqê we bû, zilamê te dîbû, ev malê we ya, vî zilamî hem qetla zilamê te kiriya stowê xwe, xwîna wî kiriya stowê xwe û hem jî malê wa xwe. Û ew jî bê çi cize û wacib dî te ne soz jêr dabû gotibû ez te nakujim heka bê çi cize da wî jî kê cizakî giran da wî jî û got pîrek hêdî carek di ew zarokê xwe gihan rizqê xwe û gihan nisîbê xwe û Xwedê Teala kesî ji ked û tehba wî helal qut nekê û nisîbê kesî bi kesî nedê xwarinê. Çîroka min li vê dê xelas û ez hêvîdar im ku bi dilê we bû Xwedê rehetiyê bidê we.